Guhdarên hêja ji dengê Hêvî FM dema xweş bê. Weke min ji we re soz dayî di koşeya Tûrê Dapîrê de her xelek ez Emel Elî ez ê Tûrê Dapîrê ji we re vekim û nexşeya rêka gundewarên derdora bajarê Dêrikê bi we re parve bikim. Di xeleka me ya îro ji Tûrê Dapîrê em ê dîsa rêka devera Koçera bigirin û dora 20 kîlometrî ji Dêrikê ber bi başûr ve em ê biçin ta xwe bigihînin gundê Bestasûs. Ji bo peyalek şerbeta Bestasûs bi guhdarên xwe re parve bikin. Guhdarên Hêvî FM yên hêja Bestasûs di sala 1947 de hatiye avakirin ji aliyê Êla Sînka ve û xelkê gund dibêjin navê Bestasûs ji besta di nava gund ku pincarê sûsê tê de şîn dibin ji wê hatiye. Her wisa bal dikişînin li ser pirbûna vî pincarê di gund de û berhevkirina wî ji aliyê xelkê Bestasûs û tevahiya deverê. Guhdarên hêjar û berê avakirî li gundê Bestasûs 1000 mitrê çarkoşe ye. Her wisa 600 hektar rûberê çandiniyê jî heye û piraniya çandiniyê li Bestasûs çandiniya ce û genim, nîsk û bîqiya ye. Ji bilî 400 hektar beyarê vale jî li bakurê gund ber bi çiyayê Qereçox ve heye û di beyarê Bestasûs de gelek teht û kendal hene, her wisa pincarek li wê deverê şîn dibe navê pincêr Gûlig e. Sînorê gundê Bestasûs ji aliyê rojhelat ve Hemzebek e û ji rojava ve Tebkê ye, ji aliyê başûr ve Sewîdî ye û ji aliyê bakur ve jî Çiyayê Qereçox e. Weke di xeleka borî de me ji we re gotî ev devere tê naskirin bi navê devera Koçer e. Ji bilî ku ev dever naskiriye bi devereke zengîn bi bîrê neftê. Jimara avayên Bestasûs 140 avayî ne û zêdetir ji 250 malbatan tê de dijîn. Ji bilî 150 malbatên ku li Herêma Kurdistanê dimînin û 50 malbatên li Şama paytexta Sûriyê jî hene, her wisa zêdetir ji 25 malbat û bi dehan ciwanên Bestasûs penaberî Ewropa bûne. Piraniya xelkên Bestasûs koçerê mîran e û tên naskirin bi navê Êla Sînka. Pêkhatên wê ev in, Mala Emer, Gewrika, Teyarî, Hesamî. Her wiha çend eşîreyên din ji eşîra Mîra ji bilî Sînka li Bestasûs hene. Ew jî ev in, Îsika, Elyoka, Berzera û çend eşîreyên koçera yên beşê Şilida jî li Bestasûs hene. Ew jî Mûsa Reşra û Batwana ne. Li ser astê xwendinê li Bestasûs dibistaneke seretayî heye û nêzîkî 150 zarok tê de fêrî xwendinê dibin û dibistaneke bingehî jî heye û zêdetir ji 50 xwendevan tê de hene. Û di heman mijarê de û li ser astê xwendina bilind di gundê Bestasûs de zêdetir ji 150 xwendevanên zanîngehê hene her wisa nêzîkî 50 bawernameyên zankoyan bi cudayiya beşê xwe ve peyda dibin.